Kelha Nezarkiya, Ew kelha li sala 1988 xelkê Badînan lê hatiye enfalkirin. Xelata Şirîn jî li vê kelhê hatiye enfalkirine û behsê çawaniya eşkencedana wan ji layê rejîma Be'es ve dikat û ta niha sê ji binemala wê bê ser û şwên in. Wextê em hatîne girtin, em înayne zivirandîne Mangêşkê. Li Mangêşkê em kîne di medresa Mangêşkê ve li wêrê zalam ji me cuda kirin. Ew birine rexekî, aîle bir rexekî. Me li wêrê dîtin heta roj du rojan şeveke em hêlayne li wêrê. Li wêrê dîsa zîlet esker înan, em kîne tê de em li gelê kîne wacib wacib. Em înan berdayne vê qel'a mîrata. Wextê em înayne vêrê û zalam kom kirin. Kirine rêz wek sira lê kirin birine ber devê behsiya û dingo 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 deynanê wisa deynanê. Evê kurê me Eba Bekir ew roja dî pismamê min ma Bîlger Seîd ew ê li def me xwarza me. Ew ma di zîla wî de li gel wî hat ew wacibê dîna. Wextê rakîne birîndar bî manê 20 û tiştek sîhek yê kurê me û çelkî. Ew li wêrê kuştin û birîndar kirin. Evî qêriye kira losa me li hindav sehd kiriye. Agir ber bî dilê me em bo hind girî. Îna derê hema çi tê nema bî hindî hestiyê pê wî hîr hîr kiribî û ew dê tû. Serokê Rêxirawa 88 ya Enfala jî dibêje, Daxwaziya me hemû dîtina rûfatên kesûkarên me ye. Lêgeryan û înana rûfatên enfalkiriyên devera Behdînan berdewam em li ser hêlîn gel Wezareta me Şehîda Enfalkiriya gel layenên peywendîdar belê cihê daxê heta nûke ew cih nehatiye dîtin û dest nekeftiye ew ên komkujiya xelkê me yê Enfala Behdînan lê hatîne veşartin li jêriya Iraqê. Li Şalawa Enfala li sala 1988 Peteş 180,000 Kurdistaniya hatine enfalkirin ku nêzîkî 2000 ji wan xelkê Behdînan bûn. Berî 34 sala û di rojeke wekî îro de di vê kelhê de di Şalawa Enfalan de 13 genc û pêşmergehên Duhokê di jêr eşkencê û dirindeya Be'es de şehîd bûn ku ev e gorên wan in. Ta niha jî piteş 1500 kesa çarenivîsê wan diyarîne. Kesûkarên wan jî çaverê ne, bi hestikên kesûkarên xwe şad bin. Şêrwan Xidir Kurdistan News, Duhok.